Hemed heger dengê min dibihîze ez xwazim wê yekê em ji te nas bikin. Rewşa herî dawî ya derbarê encam û êrîşên dewleta Tirkiyê li ser gundewarê bajarê Kobanê ku bi taybetî beriya niha di daxuyaniya Qesedê de hatibû ragihandin gundê Şêxlera Jorîn hatibû hedefgirtin ji aliyê dewleta Tirk ve encamê wê zirarê golpey xweş tine ji me re ragihîne. Belaras dem baş ji bo te ji bo hemû Belaras dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan. Bi rastî êrîşên dagirkeriya Tirk li ser Kobanê û gundewarên wê berdewam dikin bi dijwariya xwe ku him bi riya balafirên şer him bi riya balafirên bê mirov bi çekên giran ev êrîş bi dijwarî berdewam dikin wekû Te jî behs kir doh gelek gundên bajarê Kobanî û taybet wekû kantona Firatê ku li bajarê Eyn Îsa û gundewarên rojavayê Girê Spî jî êrîş hebûn ku doh li rojavayê bajarê Kobanê gundê her du şêxler yê Jorîn û yê Jêrîn ji aliyê dewleta Tirk a dagirker hatin armancgirtin ku ew jî li rojavayê bajarê Kobanê dikevin. Di heman demê de jî ku doh tepê Sêveyê ku li başûrî bajarê Kobanê dikeve ew jî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ku bi balafirên şer hatin bombebarankirin. Helbet di van êrîşan de jî zirarên mezin li pey xwe dihêlin ku her car jî em bo ew temaşewana re jî parve dikin ku dewleta Tirk a dagirker di van êrîşên xwe de yekser gundewaran ku dike armanc malên welatiyan dike armanc deverên xizmetguzariyê dike armanc gelek caran welatî birîndar bûne welatî şehîd bûne di encama van êrîşan de. Di destpêka van êrîşa ta heta roja îro jî ev êrîş berdewam dikin. Ev binpêkirinên derheqê mirovahiyê de û sûcên şer yên dewleta Tirk a dagirker berdewam dikin di van herêman de. Bi taybet ku ev du roj in ku li bajarê Eyn Îsa gundewarên wê û gundewarên rojavayî Girê Spî ku êrîş berdewam dikin bi dijwarî di encama wan êrîşan de jî ku xetên kehrebeyê hatine qutkirin ku kehrebe li ser zêdetirî 60 gundê yê ku girêdayî bajarê Eyn Îsa û Rojavayê Girê Spiyê dagirkirî dikeve ku kehrebe li ser wan hatiye qutkirin ji ber ku dewleta Tirk a dagirker ev xetên kehrebeyên kirine armanc. Ji alî desteya enerjiyê bajarê Eyn Îsa jî ku tîmên hane ku Gere derbas bibin wan xetan çêbikin. Lê ji ber ku li rastî êrîşên dagirkeriya Tirk tên li rastî yekser ku dewleta Tirk wan dike armanc lewra nikarin derbas bibin wan xetana careke din serrast bikin ku bikaribin kehrebeyê careke din bigihînin wan gundewaran. Deverên em bêjin ku têne armancgirtin bi taybet wekû navendên xizmetguzariyê, wekû stasyonên avê, cihên kerebê her dibine armanca dagirkeriya Tirk a dagirker û çeteyên wê. Bi taybet di van gundên hane ku li ser xeta navberî herêmên Rêveberiya Xweser û herêmên dagirkirî de dikevin. Ev herî zêde ku êrîş ser van gundewaran de pêk tên, herî zêde welatiyên ku dor de jiyan dikin ji van êrîşan ku zirarekî mezin dibînin, zehmetî dibînin, jiyan jiyan li wan zehmet dibe ji ber her metirsiya va êrîşan li ser wan heye. Hel her li rastî êrîşan tên, rastî birîndarbûnê tên, rastî şehadetê tên û li kêlek wê jî wekû me behs kir ev zehmetiyên ku di encama armancgirtina navendên xizmetguzarî de pêk tên, nebûna avê, nebûna kehrebê. Lê bi rastî jî tevî wê yekê em dibînin ku gelê wan gundewaran de jiyan dikin bi îsrarekî mezin, bi îradeyekî mezin li hemberî van rewşên zehmet ku di encama van êrîşan de pêk tên ku li ber xwe didin û dev ji van mal û milkê xwe bernadin. Yanî ji piştî dagirkirina Girê Spî ku sala 2019 de heta roja îro ev ne tiştekî nû ye ku her ev yek berdewam dike, her ev zehmetî ji bo welatiyan tê tê derxistin, her ev êrîş derheqî van welatiyan de pêk tê ku dixwazin welatiyên ku di wan gundewaran de jiyan dikin koçberiyê bidin avakirin, wan gundewaran vala bikin, rê li pêşiya van komên xwe yên çete ku ve bikin ku bikaribin ev komên çete derbasî van gundewaran bibin herêmên xwe dagirkirî hîn berferehtir bikin. Lê bi rastî jî wek ku berxwedaniyek ku ji aliyê gelê herêmê de di van gundewaran de pêk tê, gundewarên Rojavayê Girê Spiyê dagirkirî her wiha gundewarên ku li yê girêdayî bajarê Eyn Îsa ku bi taybetî ser riya Enforê jî dikevin. Ku her çete dixwazin xwe bigihînin wê rê lê ji alî Hêzên Sûriya Demokratîk li wê derê ku her bersiva wan tên dayîn him jî li kêlek wê ku gelê wa ku dewaran de jiyan dike her ew jî dibe bersiva van êrîşan bi îsrara mayîna li wê derê û sekna li kêlek zarokên xwe li kêlek şervanên xwe Hêzên Sûriya Demokratîk ku rê nade van planên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ku bikarin xwe ferehtir bikin, herêmên xwe dagirkirî di wir de berferehtir bikin. Bi taybet wekû gundewarên Kobanê jî ku her liv û tevgerên balafirên şer tên dîtin, her liv û tevgerêk zêde balafirên bê mirov hene ku her ev deverên behs dikin têne armancgirtin. Bi taybet jî pira Qereqozax û gundewarên derdorê wê, bajarê Sirînê û gundewarên derdorê bajarê Sirînê ev bê navber êrîş her berdewam dikin. Ne ku tenê rûyê carekê yan jî du car deverek tê armancgirtin, ne bi wî rengî ye ku her tevgerên balafiran hene her jî êrîş kîlî bi kîlî derheqî van welatiyan de pêk tê, derheqî wan gundewaran de pêk tê. Bi taybet ku di bajarê Sirînê û deboyên genim ku her têne armancgirtin ji alî dagirkeriya Tirk ve ku me gelek caran jî bal kişandiye ser vê mijareyê ku di wir de rêjeya genim ya ji bo gelê herêmê heye lê dîsa ev tê armancgirtin. Em ji bîr nekin jî ku ji destpêka va êrîşan de rewşekî zehmet ku welatî jiyan dikin, welatiyên bajarê Kobanê gundewarên wê ku destpêka êrîşa ser bendava Tişrînê pira Qereqozax gundewarên hane rojavayî bajarê Kobanê ku di encama van êrîşan de kehrebe tune ye, herwiha ava vexwarinê jî tune ye. Zêdetirî 200 malbatê ku di vir de jiyan dike bê av jiyan dike, bê kehrebe jiyan dike. Peydakirina ava vexwarinê gelekî zehmet bûye. Ew jî ji ber ku di êrîşên hane ku li ser bendava Tişrînê de pêk tên ku xetên kehrebeyê ku digihêjin Kobanê û gundewarên wê ku ev giştî xerab bûne. Di encama ji ber ku ev êrîş jî berdewam dikin tîmên hane desteyê ê enerjiyê nikarin derbas bibin wan xetan çêbikin ku bikaribin kehrebeyê bigînin. Karmendên bendavê yê li wê derê nikarin bi rehetî karê xwe bidin meşandin ku kehrebeyê bigînin. Welatiyan bi taybet jî ku stasyonên hana ava vexwarinê li ser kehrebeyê kar dikin lê ji ber ku xerabûna van şebekeyên yên kehrebeyê ev ji destpêka êrîşên ku di heşta Kanûna sala 2024 an de dest pê kir li ser bendava Tişrînê û Pira Qereqozax ji wê rojê heta roja îro kehrebe li herêmê tune ye. Ava ji ber tenebûna kehrebê ava vexwarinê jî tune ye. Ev yek têrê nekir Aras ku di encama kehrebê de stasyon kar nakin av nagihêje. Lê dewleta Tirk a dagirker jî ku stasyonên avê ku li gundê Şêxler dikeve ku stasyonên sereke ne avê digihîne gundewarên bajarê Kobanê avê digihîne Kobanê ku ew jî hate armancgirtin û bi temamî hate rûxandin. Di roja îro de jî wekû Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê di nava liv û tevgerekê de hewl dide ku bikanibe wekû enternantîf avê bigihîne welatiyan lê ew yek ji hindekî zehmet e ji ber ku av li kantona Firatê ku ji çemê Firatê av digihêje welatiyan digihêje bajar digihêje gundewaran lê ji ber ku her balafirên bê mirov hene her balafirên şer hene her ev êrîş berdewam dikin nikarin karmendên taybet yê avê karmendên kehrebê ku bi rehetî bikanibin derbasî wan deveran bibin bikanibin ku wê stasyonê serrast bikin, bikaribin ku enternatîf tiştekî dun li wê derê deynin çê bikin ku bikanibin avê bigihînin welatiyan lê ew yek zehmet e ji ber ku raste rast li rastî êrîşên dewleta Tirk a dagirker û komên wê yên çete tên. Gelek projeyên yê rêveberiya avê jî bi taybet di van salên derbasbûyî de hebûn. Ji ber ku ev şerê avê ku li dijî herêmê tê meşandin ne di roja îro de ye ku ev şer Ji sala 2020 bîstan de dest pê kiriye ji kêmkirina para avê ya Sûriyê ku çemê Firatê dewleta Tirk her ava wê kêm dikir, ew xwe zehmeteyek mezin dabû avakirin av nedigihîşt deverên herêmê bi giştî ku wekû bîr dihatin kolandin lê ew yek jî têrê nedikir. Lê di roja îro de ew stasyon hatin armancgirtin û kehrebe jî ku qut e lê bi rastî jî Di roja îro de zehmeteyekî mezin li bajarê Kobanê tê meşandin ku welatî ava vexwarinê nikarin peyda bikin, kehrebeyê nikarin peyda bikin. Lê tevî wê jî ku dîsa bi israrekî mezin gel li vê derê maye. Em ji bîr nekin ku ji aliyê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hekan Fîdan ku berî vê jî ku derket ku em ê her. Bînesaziyên Bakur Rojhilatê Sûrî navendên xizmetguzarî bikin armanc ku zehmetiyê ji bo van welatiyan bide avakirin, koçberî vir bide avakirin, van herêman herêm herêmne xirabey bide avakirin ku jiyan li vê derê nemîne. Lê tevî wê yekê jî welatiyên bajarê Kobanê, welatiyên Kantona Firatê ku van deveran de jiyan dikin bi awayekî, bi îradeyekî xurt di van gundewaran de gundewarên xwe yên ku rojane êrîş ser de tên dimînin di bajarê Kobanê dimînin li hemberî vê rewşê, li hemberî va êrîşan ber xwe didin bi îsrarekî mezin di di welatê xwe de, di malên xwe de dimînin ji ber ku bi rastî jî êdî gel jî ev planên ku roja îro de ser tê meşandin her wiha armancên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê baş nas kirine. Lewra li hemberî vê yekê bi awayekî em bêjin xurt, bi vîn û îradeyekî xurt li ber xwe didin û rê nadin ku ev plan li vê derê pêk werin û em rojane jî nûçe bi wan re parve dikin ku çawa tam tersî wê yekê ku gelê herêmê li kêlek hêzên Hêzên Sûriya Demokratîk, li kêlek zarokên xwe, li kêlek şervanên xwe ku parastina vê axê dikin û her li pişta wan in û bi wan re dibin alîkar bi awayekî cûr be cûr ji warê xwarinê, ji warê peydakirina alavin ji bo wan bi taybet demsala zivistanê em dibînin ku çawa li kêlek hêzên xwe li hemberî va êrîşan li hemberî Belê nûçekanê me Mihemed Mistefa em te gelekî spas dikin ku te ev agahî di derbarê tobaran û bombebarana dewleta Tirk bi awayekî giştî li ser rewşa Kobanê her wiha xelkên wê helwesta we li beramberî êrîşên dewleta Tirkiyê û alîkariya wan got çawa alîkariya şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê dike te vena bi me re parve kirin ragihandin em te gelekî spas dikin ji bona kê van agahiyan.